Xwedê heta kengê de em ê hevîna? Xwedê heta kengê em ê bindest bîn? Xwedê heta kengê em ê zêde zulmê desta me vet? Xwedê qe hema Xwedê nîne nema Xwedê heye qe Xwedê qe tu Xwedê bi hinda ev tu însanî bêguneh tu navînî Xwedê ha Xwedê bada tu ji Mesûdî bê de qe Tayyîp Erdogan re tu nehêlî Xwedê tu ji Mesûd re nehêlî Xwedê ha tu nalê zorakên me ji rehet Yore êdî heta çi derecê wê filanka zarokan bomba dikir. Yani êdî dijmin welê hatiye tehemila lankê gênake zaroka lankê de ya şeş mehî. Eger tu êrişê ser dikî êdî tu tu li çi benda wê cîhanê wê aşitiyê wê azadiyê bî. Yani duhî pê roja aştiyê bî. Îro siharê ez ji xew rabî min şîr daye zaroka xwe, min zaroka xwe bir oda dî min lankayê rast dikir. Ha wisa lanka min wisa bî. Yani êdî êdî yani êdî heta kî derece. Ev malekî medenî ye, çar zarokê min di vê odê de razayne. Eva ew roketa danayê jî eve teniş hewşa min daye, ne ya min tinê ye. Çar pênc mal di jî hene. Nav zarokan de ne. Eva wehşiyatekî dinya ye. Ev dinya ser vê wehşiyatê narawestîtin. Demografiyekê ji xwe bike zorokê me mal vexe. Em feqîr in. Nehêle em çi adan jiyan bikin. Nehêle em çi adan jiyan bikin. Em revî bi Erdogan totulê. Ew cihê zorokê min e xer e, em sihar e. Çi heqê çi heqê kes me nîne. Ke dewlet ser me naxivin. Ev sih sal e nî malê xwe derkevte me gundê xwe hêlayê me mala xwe hêlayê me xwe talan ke. Ev hemû me mal şewitandin me hêla bela xwe ji me naveke. Zorokê min dixew. Vê sihaya han li cihê zorokê min e ha. Ama ev cama ev xaniya seadetên xwe ye. Bû çi heqê wî çi li me ye hûn li me diketinê. Penceyê tu vê tune bixwîne. Bila dinya heme bizanîtin. Ev ey nav malan dayî, ev ey malanî dayî, ev ey Hano zarok nevêne hev xanî ve êdî. Ha zarok çûn ji derve êdî nevêne hev xanî. Sibeyê nebêjtê nizamê ku kî em kî bo xwe beve vajê neket. Ev e diyar e pêş çav e. An ev e malê. Ev e Kozû ye, Nêçû ye û Erdogan e hemû têkelê kin. Ev e Gûciyan hemû ye. Nêçû ye, eke Nêçû Kazimî ve vê ayê neden Erdogan, Erdogan jî ev e cesareta anî têle. Ev ev cesareta.